Goristana gundê Bişîriyan e li qeza Berdereş. Termê Îdrîs Mihemedê 52 salî lê hate veşartin. Kesûkarên wî dibêjin êvariya roja sêşembî ya borî hêzekê bi ser mala wî de girtiye li senterê qeza Koye. Teqel wî kiriye û paşî birîndarî desteser kiriye. Heta ku spêdehiya roja pêncşembî termê wî radestî wan kiriye. Ew dibêjin hêşta nizanin ji ber çi hate girtin û çawa hatiye kuştin. ئەو ڕۆژە کە هاتووتەوە ماڵەوە بەناو سەیتەرەدا هاتووە ئەگەر ئامر قەبزی هەبێ دوو بازگەی بڕیوە بۆ نەیان گرتووە بۆ پۆلیسی کۆیە نەهاتووە بۆ ئاسایشی کۆیە نەهاتووە هێزێک هاتووە بە 20 سەیارەوە هەلی کرداوەتە سەر ماڵەکەی. یانی مەسەن چیان دەگوت؟ چیان دەگوت؟ Bê gotina kurên wî bi tenê xwişka wan û dapîra wan digel bavê wan li mal bûn. Demê wê hêzê bi ser mala wan de girtî. Piştî desteserkirina wî pitiriya kelûpelên mala wan jî birîne. Kevir yek guley belaqî ketibû. Yek guley ev êrê ketibû belaqî. Hîneya guleşke ev êrê ketiye. Ham lewanê lewanê em sondim pê dexwirê sê saetan bi yek destê xwe bi esmanê hewa kirdibî. Piştî hemû zey kêbl û borî û kareba û. Wan term ji Pizîşkiya Dad ya Silêmaniyê wergirtiye. Lê ew nizanin kîş hêz bo hatiye ser wan û bo çî bavê wan girtin. Wek ew dibêjin, hêzê têmnahiyê li wê deverê jî çi ronkirin nedayne wan. Îdrîs 22 sal e li bajarê Koyê Akincî bûbû, kasibkar bû. Lê di resen de xelkê gundê Bişîriyane li qeza Berdereş. Lewma termê wî hat li wêrê hate veşartin. Kes û karên wî daxwaz dikin ku dîvçûnek bête kirin û mafê wî berze nebît. Eyûb Nisrî Rûdaw, gundê Bişîriyan, qeza Berdereş.